پەمبووێ مەیە لێ ئەم تەعزینە. تا ئاو ددن ئەی پەمبوو بەهێزترین چاوێن خوێ، تا خۆش دکن گەش دکن بڤان دەست و گاوێن خوێ. خەبات هەمی لەسەر مە دە دەستێ مەدە تەڤر و بێر، بزۆر ئەم تە پێک تێنن پاشێ دگهێ خودی زێر. تو پەمبووێ عەردێ مە لێ ئەم ڕوت و تەعزینە، یەک ji sedî digihê me hê jî em pê razîne. Hev qasgiran buhayî qedrê te em nizanin, bê xwendin û gundîne lewra em jî xizanin. Ev kaniyên hemî zêr ji rex gundên me tên der, zend û bendên me pir xurt em tev cotar û karker. Dixebitin şev û roj, şerme hê jî birçîne, welat li ser navê me lê em tê de bêcîne. Dewlemendên polperest tim tim dixwin malê me, bê îman û bê wijdan ew guh nadin halê me. Ew qirêja destê me dixwin li me napirsin, em tev tazî û birçî ew ji Xwedê natirsin. Erdên me û avên me lê bê fedî dixwin ew, paşdemayî belengaz tev bê Xwedî dixwin ew. Xebata me kara wan em rêncberê dizane, berên rezan dixwin ew em pêwanên rezane. Ev xwêdana milên me tu ji wan re dikî zêr, heta şiyar nebin tim ew li jor û em li jêr. Şiyar bibin hin bihin em bi zorê dibin yek, hindik maye bişkênin serê axê serê bek. Ji bo were bimênin ev qas gund û dexl û av, kes nikarî xelas bî bi gotin û lavelav. Divê hindik dijwarî di vê rê de bibênin, yanî em çi biçênin em ê wî zû hilênin. Hevalên me li her der ji xwe gelek dan kuştin, heta ax û av û mal hemî ji bo xwe hiştin. Di vê rê de em rabin weke şêr û weke mêr, ev pembû û ev genim ji bo were dibin zêr. Gundên me jî xweş dibin, dibin qesr û ronahî, xwendegeh û sînema hemî av û şînahî. Ev hasin û terektor tev de dibin malê me, îdî nabin gêj û kor pir xweş dibî halê me. Bi serbestî dilxweşî bikin kar û barê xwe, mêr û jin û keç û kur rûgeş herin karê xwe. Ne hêstir û ne girî, ne kuştin û ne talan, weke xuşk û birabin dewlemend û xwendevan. Di nav me de nemênin ne axa û ne jîbek, destê xwe em bidin hev di her tiştî bibin yek. Bi çepik û lîlandin, bi devken û xwedîtî, hemî bêjin bi hev re bijî bijî yekî tî.